Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûnis ayet 26. Ka dîsa Rabbê alemê çi emr û ferman li me dike, çi agahiya dide me, em baldar bin guhê xwe bidinê de. Dîsa Rabbê alemê mizgîniyê dide bawermenda ehlê îmanê. Dibê lîllezîne ji wan kesê ku ehsenû qencî kirine, ji wan kesê ku îhsan kirine yanî îman anîne. Qenciya herî mezin îman e. Îbadet û teslîmiyeta ji Allah Teala re ye. Ha ji wan kesa re heye el husna ya herî xweşik û spehî yanî cennet. Kesê ku îhsanê bike, ê ku qenciyê bike yanî îmanê bênê, îhsan ev e yanî. Tu îbadet ji Allah Teala re bike her wekî ku tu wî dibînê, her çiqat wî nebînê jî ew te dibînê. Dema ku Cebraîl hatibû xwe kiribû şeklê însanekî de û hat li cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam kabokê xwe danî Ser kaboka rûnişt dest destê xwe danî ser kabokê xwe û sehabî li wê dê rûniştî bûn. Jê pirsî got ya Muhammed ma îman çi ye? Jê re got, got ma îslam çi ye? Jê re got, got ya Muhammed ma îhsan çi ye? Qencî çi ye? Got ew e tu îbadet ji Allah Teala re bikî her wekî got wî dibînî. Her çendî tu wî nebînî jî ew te dibînî. Yanî ne îlla qenciya got ha li got bê xwarinekê, cilekê, alîkariyekê, xizmetekê tu ji însanan re bikî. Belê ew jî tiştekî qenc û baş e Allah Teala ew jî gotiye. Lê qenciya herî Sereke a mezin ku Allah Teala ji me dixwaze îman e. Em bawerî bi Allah Teala, pêxemberê wî, kitaba wî, dînê Îslamê bênin, hay di binê wê îmanê de îndî Allah Teala dibê li feqîra jî, li belengaza jî, li yetîma jî, ji cîranê xwe re jî, ji dêbavê xwe re jî qenc be, baş be, ew dikeve binê wê de jî. Ha ji van kesa re heye El husna ya herî xweşik û spihî û we ziyadetun û tiştekî zêde jî heye. Cennet jî ji wan heye û ji cennetê zêdetir tiştekî dî jî heye ku nezera bal Allah Teala be, dîtina Allah Teala ye. Allah Teala wê di cennetê de xwe nîşanî wan bike wê Allah Teala bibînin di hedîsa Muslim de ku hatiye rîwayetkirin û dibêje ew tiştê zêde ku dîtina Allah Teala ye. Û wela yerhequ Perde nake wucuhehum rûyê van kesa qeterun reşayî yanî rûreşî ser wa de nayê. Reşayî rûyê wan perde nake. Wela zilletun û zelîlbûn jî zillet, meşeqetî, zehmetî, betlandin, westandin, rezîl û riswatî jî Bi ser rûyê wa de perde nabe. Ha ulaike avana eshabul cennetî. Ha avanan in hevalê cennetê. Hum awane fîya tê de xalîdûne wê ebedî tê de bin. Naxwe hevalê cennetê kîn in? Ê ku îman anîbê. Ê ku qencî kiribê. Qenciya îbadet ji Allah Teala re kiribê. Ê îbadet jî şertê wê îman e. Ellezîne amenû we amîlû salîhat. Awanê ku îmanê tênin û emelê salîh kirin. Lê wellezîne kesebû seyyîatî lê wanê ku guneh bi dest xistine. Yanî şirk kirine. Ji Allah Teala re şirîk çêkirine. Hinek kes Hinek însan ne weke xwe serok û mezin kiribine şirîkê Allah Teala de. Kiribine şirîkê Allah Teala di hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirinê de. Ev neqencî û nebaşî ye. Ê ku ev neqencî û nebaşî kiribin, ceza û seyyiyetin, cezayê wê neqenciyê, neqencîkê bîmisl ya Bi neqencîka weke wê ya yanî cehneme ya. Û we terhequhum wê bi ser wa de werê zîlletun zillet wê ji wa re werê. Yanî wê zelîl bibin, riswa bibin, rezîl bibin û ma lehum nîne ji wan re mînellahî ji ezabê Allah Teala nîne ji wan re mîn asîmin ti asimekî wa yanî mani'ekî nehêlekî ku wa ji ezabê Allah Teala muhafaza bike kes nîne. Keennema her wekî uğşiyet wucuhuhum Her wekî ku li rûyê wan hatiye perdekirin, qîte'en mînel leylî, tevê qey rûyê wan qetek ji şevê lê hatiye kirin. Ewilo weke şeva tarî rûreş in û muzlîmen qetek şeva tarî. Na xwe vanê ku neqencî kirine, nebaşî kirine yanî şirîk ji Allah Teala re çêkirine, cezayê wê neqenciya wan neqencîke weke wê ye. Û rûyê wa wê zelîl bibe û ti kesekî ku wa ji ezabê Allah Teala muhafaze bike wê nebe û rûyê wa wê were perdekirin weka qetek ji şeva tarî. Haûlaîke avana eshabun narî ev kesê hal û hevalê agir in û hum fîha xalîdûn ew ê heta hetayê ew ê tê de bin. Ehlê cennetê jî wê heta hetayê di cennetê de bin û ehlê cehnemê jî van kafir û muşrika jî van layîq û demokrat û komunîst û sosyalîsta jî Ê ku ji xeyrî dînê Îslamê dînekî dî ji xwe re qebûl dikin, evana jî di xisarê de ne ebedul ebed wê di cehnemê de bin. Û dîsa ya Muhammed vêya jî bi bîr bêne, Ve yewme nehşuruhum Wê roja ku em ê wan bicivênin, em ê va însana kom bikin, heşr bikin cemîen, hemû bi tevahî. Û sima peyra Neqûlu em ê bibêjin. Lillezîne eşrekû em ê ji bayê muşrik re, ê ku şirîk ji Allah re çêkirine, em ê ji wan re bêjin, Mekanekum, li cihê xwe bisekinin. Entum win û we şurekaukum, win û van şirîkê wê ku we di dinyayê de we kiribûne şirîk ji min re van serok û mezinê xwe ku heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê we kiribû destê wana de, de win û wan şirîkê xwe yê ku we çêkiribû li cem xwe bisekinin. Bisekinin ji xwe re. Fezeyyelna beynehum. Em ê wan û mumina jev veqetênin. Em ê wan û mumina jev veqetênin. Dê di ayeteke din de Rabbê Alim dibê Wemtazul yewma eyyuhel mucrîmûn. Ey mucrimno, ey sûcdarno, Ey muşrik no, ey kafir no, ey sucdar ji veqetin. Êdî avan kafiran û tevlî wan serok û mezinê xwe ê ku di dinyayê de kiribûne şirîkê Allah Teala Dema ku ji wan re hate gotin cihê xwe de bisekinin û Allah Teala dibê em wan ji mumina diveqetênin yanî wan mislimanan ji hev diveqetênin. Êdî wan qale şurekauhum şirîkê van kesa yanî van serok û mezinê wayê ku kiribûne şirîkê Allah Teala wê bibêjin Ma kuntum iyana ta'budun we ji me re îbadet nekiribû. Yani ev serok wê ji wî miletê pey xwe re wê bêjê we ji me re îbadet nekiribû. Ji xwe heya me jî ji we nebû ku we îbadetê me dikir. Yani ev însan li mala xwe ye û milet Li mala xwe xwe ser wî xwe dixeyidênê, bi dilê xwe hejê dikê, alîgirî û piştgiriya wî dikê ji xwe heja wî serokê layîqê demokratê taxût ji xwe ji wî jî nîne. Wehbê we ji me re îbadet nekiribû. Êdî fekefa billahî şehîden beynena we beynekum. Û Allah Teala navbera me û we de şahidîtî bes e. În kunna an îbadetikum legafilîn, Muheqeq em ê ji îbadetê we gafil bûn, ji xwe heyja me jî jê nebû ku we îbadet ji me re kiriye. Ji xwe êdî wê bina neyarê hev. El axillau yewmeîzin ba'dhum li ba'dhin aduwwun. Heval û hogirê vê dinyayê ê ku dostanî û hejêkirin, hizkirin dabûne hev li vê dinyayê, wê roja qiyametê hinek ji hineka re bibine neyar, îllel mutteqûn ji xeynî teqwadar e. Însanê mutteqî ku bûbê heval û hogirê hev heja dû kiribin, ew nabine neyarê hev. Lê vayê dinê ê kafira ku heja dû kiribûn, wê bine neyarê hev. Yanî milet wê serokê xwe re bêje heyra, We em ji rê derxistin, we berê me ji riya Allah Teala zîvirand, we dawa me kire bal qanûn û nîzamê xwe ve, rêç û partî û şopa xwe, em jî me da pey we û em xapandin û me heqê hakimiyetê rêberiyê me da we, me heqê hakimiyetê me kire destê we de. Wê ji ev re bine neyar. Ev serokê bê me we bi zorên neanîbû, hûn hatin, Me digot hûn hatin bila hûn nehatane. Ma me bi zorê negotibû werin. Ha hûnalîka ha wê rojê teblû kullu nefsin ma eslefet her şexsek tişta ku li pêşiya xwe rê kiriye wê belaye wê bibînê. Yani emelê ku li pêşiya xwe rê kiriye wê cezayê wê Wê bibînê û weruddû îlellahî wê li Allah Teala we nevegerandin ew Allahê ku mewlahumul heq mewlayê wa mezinê wa ê heq ew e. Yani divê ku ew ji xwe re kiribane mewla lê Allah nekiribûne mewlayê xwe di dinyayê de çibûn însan ne weke xwe kiribûne mewlayê xwe. Û we zelle enhum û ji ber wan winda dibin Ma kanu yefterun ew îftîrayê ku li Allah Teala kiribûn. Yanî wan kesê ku li dinyayê kiribûne şirîkê Allah Teala ew serok û mezinê wan wê ji ber çavê wan winda bibin. Nikarin ti tiştî ji wan re bikin. Ya wê bê me di dinyayê de me alîgirî piştgiriya we dikir, me hej we dikir, em pey partiya we bûn. Me alîgirî û piştgiriya we dikir, me xwe ser we da kuştin, ser we em diqeyîdîn, me mucadele dikir, em dihatine mitîngê we, dihatine alîkariya we, me her fidakarî ji we re dikir dayîdê. Îro we ne me ve me xilas bikin, wê ji xwe yê winda bê, nikarin ti tiştî bikin. Elhamdülillah. Vêga evan kafira, evan muşrika. Gelo hebûna Allah Teala qebûl dikin yan na? Belê. Hebûna Allah Teala qebûl dikin. Kafir ne ji ber ku hebûna Allah înkar dike kafir e. Ne ji ber ku dibê ev erd û asîman ji ber xwe çêbûye Kafir e. Kafir qebûl dike ku Allah Teala heye. Kafir qebûl dike ku Allah Teala erd û asîman xuliqandiye. Tevî vê ya jî, tevlî vê baweriyê dîsa jê tê gotin kafir. Çima jê tê gotin kafir? Ji bo ku La îlahe îllallah qebûl nake. Îlehtiya Allah bi tenê qebûl nake. Heqê îlehtiyê ji xeyrî Allah Teala dê hinek kesan. Kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî, îslamê qebûl nake loma kafir e. Demê zina vayî de Allah Teala behsa wê kir. Qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafira re bêje Men yerzuqukum mine semai wel ardî Kî rizq dide we ji asîmana yanî vê barana ku dişênê vê avê wel arzî û vî rizqê erdê ku geya û dexlê û taam û fêkiya ji we re şîn dike. Kî vana dike? Ey kafirno ka bêjin. Kî rizq dide we ji asîmana rizqê we dê we û ji erdê şîn dike, baranê dişênê û erdê şîn dike. Ka bêjin, ji wa ji wa bipirsin. Em men yemlîku sem'a kî guh kontrol dike yanî ev guhê hezkirin kê daye we? Ji wan re bêjin. Wel ebsara çav Çav di destê kê de ye, guh di destê kê de ye. Yanî kê ev sîstema bihîstinê û dîtinê çav û guh daye we? Û dîsa ji wan bipirsa, Ve men yuxricul heyye minel meyyîtî, Kî saxa ji miriya derdixe? Mesela tilopek ava miriya, ew hêka di malzaroka, ew hêka dayikê û ew ava bav Aveke miriya, Allah Teala ji wê ava mirî însanekî sax derdixe. Ve yuxricul meyyite û miriya derdixe mînel heyyî ji saxa. Wê ava mirî ji însanekî sax derdixe. Kî va tişta dike ji wa bipirsa. Û we men yudebbîrul emra Kî îş lev rêk û pêk dike diedilênê sewq û îdare dike, dike şev û ro baran û filan. Ji wan re bêje kî va tişta dike? Feseyeqûlûne wê bibêjin Allahu wê bê Allah wilo dike. Ya Muhammed vê pirsê ji wa bike. Kî va tişta dike? Kê çav daye, guh daye, baranê dişênê, dexlê şîn dike, saxa ji miriya derdixê, miriya ji saxa derdixê. Kî îşa rêk û pêk dike, wê bê Allah dike. Ê temam mezin e, digel vê jî ji wan re tê gotin kafir. Ê ya Muhammed wekî got cewabê didin dibê Allah a, Allah va tişta dike. Ê fequl tu jî ji wan re bêje Efela tetteqûne Naxwe çima hûn teqwayiyê nakin? Çima naxwe hûn îmanê nayênin? Çima naxwe hûn ji Allah Teala re teslîm nabin? Wekî ku hûn dibê Allah Teala me çêkiriye û erd û asman xuliqandiye û baranê dibarênê. Çima naxwe hûn îmanê nayên û xwe ji vî agirê cehennemê hûn xwe naparêzin? Naxwe bi gotina van tişta tenê însan ji cehennemê xilas nabe, însan nabe misliman, nabe mu'min. Divê guna xwe îmanê wî tenê bêne La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah bêjê. Baweriyê bi hemû pêxemberê Allah Teala, bi hemû kîtabê Allah Teala bêne. Baweriyê bi dînê Îslamê bêne. Îlahtiya Allah tenê qebûl bike. Heqê îlahtiyê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê, egemenlikê nedê ti kesî dî ji Allah pê ve. Fezalikumullahu Ha ew ê ku va tişta dikê ji we re dibêjim ew Allah a. Rabbukum ha ew Allahê ku van tişta dikê Rabbukumul heq Rabbê we yê heqîqî rast ev a. Ji Allah pê ve kesî dîn nekine Rabbê xwe. Rabb mana yonetîcî, rêveber. Ê ku mo sewq û îdare bikê. Kesî dî nekine Rabbê xwe. Îro milet Zehfê însana va dikine Rebbê xwe. Heqê hakimê tê rêveberiyê dikine destê va partiya da. Va partiyê layîqê demokrat da, komûnîstê sosyalîst da. Ê piştî ku Rebbê wî heq Allah a, Hûn Allah nekine Rebbê xwe. Hûn hineke din bikine Rebbê xwe. Bû çi? Femaza ba'del heqi illa zalal. Piştî heqîqetê nema tiştekî dî nema illa dalalet ma. Dalalet. Rêşaşîtî ma. Yanî got hûn Allah nekine Rebbê xwe. Hûn A partî, B partî filan keso bêvan keso hûn bikine Rebbê xwe. Hûn bikine yöneticiyê xwe, rêveberê xwe. Mebûdê xwe yanî hûn ji wan re taat û îbade bikin hûn e dalaletê de ne dalalet yanî hûn e di rê şaşîtiyê de ne. Ê kesê ku ji rastiyê derkeve ew ê keve rê şaşîtiyê. Di rê dinyayê de hene yan riya heq Yan riya xelet e. Riya heq riya îslamê ye, riya Allah Teala ye. Ji xeynî riya îslamê ev riya dî batil e. Ê fe enna tusrefûn. Çawa berê we ji heqîqetê tê zîvirandin, hûn dev ji îlahê heq, Rebbê heq, hûn dev jê berdidin? Û hûn dizanin jî ku Allah Teala erd û asîman xuliqandiye. Tevî vêya jî hûn Allah nakine Rebbê xwe, hûn diçin însan ne weke xwe Hûn dikine Rebbê xwe. Hûn dikine îlahê xwe. Hûn taat û îbadet û teslîmiyetê ji qanûnê wan re dikin. Ev hê çawa berê we tê zîvirandin ji heqîqetê. Eqqa delîl û burhan eşkere ne li ber çavê we ne û hê jî hûn diçin pey hineke dinê dikevin. Aha kezalîka bi vî miqamî weke vêya Bê çawa van kesa berê wa ji îmanê hatiye zîvirandin, berê wa ji heqîqetê hatiye zîvirandin, berê wi xwe ji Rebbê Heq, Allah, zîvirandine, berê xwe dane îlah û Rebine sixte û batil. A weke vêya Heqqet kelîmetu Rabbîka, kelîma Rebbê te heq bûye, alellezîne feseqû, li ser wanê ku bûne fasiq, Ê ku bûne kafir, gotina Rebbê te li ser we heq bûye, yanî ezabê Rebbê te li ser we heq bûye. Û gotiye le em le enne cehennem ez ê muheqeq cehennemê tije bikim. Û ennehum la yu'minûn ew gotina Rabbê te ku bi îmanê nayênin îdî qelbê van muhr bûya piştî evqa delîl û burhan, ayet, li ber çav in û hê jî berê xwe ji Rabbê heq ji Allah dizîvirênin berê xwe dina Rabbina batil û pûç êna xwe evana nema îmanê tênin qelbê wan muhr kiriya û wê Allah Teala wa têxê cehenemê de. Allah Teala berê me bidê heqiyê, berê me ji heqiyê nezîvirênê înşallah û Allah Teala hevza me bike ji agirê cehenemê. Amîn. Wa axiru dawana anilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.